أفكار انتحارية كانت 367 حالة. Roj li pey rojê bûyerên xwekuştinê li navçeyên di destê dijberiya Sûriyê de zêde dibin. Di vê derbarê de jî rêxistinên mirovî yên ku li wê navçeyê dimînin dest bi kempînên hişyarîkirinê kirine. أنت وقت تسمع زميلك أو شخص أي شخص Rêxistina Ehsan li bajarê Selqîn yê Idlibê li ser dirêjahiya du rojan semînarek derbarê hişyarîkirin ji diyardeya xwekuştinê birêve bir. Berpirsekî wê rêxistinê dibêje rojane bûyerên xwekuştinê zêde dibin. Di sala 2021an de bêhtir ji 1700 hewlên xwekuştinê hebûn. أقامت منظمة إحسان للإغاثة والتنمية Rêxistina Ehsan ya Hawarçûnê û Geşepêdanê dest bi kempîneke hişyarkirinê derbarê diyardeya xwekuştinê kiriye. Armanc ji vê kempînê bilindkirina asta hişyariyê ye ku rojane ev diyarde zêde dibe. Di sala 2021ê de 246 haletên xwekuştinê hebûn, bêhtir ji 1700 hewlên xwekuştinê. Di şeş mehên destpêkê yên sala 2022an de 70 haletên xwekuştinê hebûn. Rojane ev halet zêde dibin. Lewma me dît giring e ku em xelkê hişyar bikin û metirsiya vê diyardeyê li ser civakê jî zelal bikin. كان عملنا كعاملين إنسانيين أسباب اقتصادية النزوح Li gor rêxistinên mirovî ji ber hejariyê, rewşa miroviya xirab û nebûna ewlehiyê gelek genc rastî nexweşiyên derûnî tên. Û ev di demekî de ye ku tu navendin lênêrîna derûnî nînin, lewma haletên xwekuştinê zêde dibin. تلقينا دعوة من منظمة إحسان. Vexwend ji me re hat ku em li vê rûniştinê amade bin. Behsa diyardeya xwekuştinê kirin û metirsiya vê diyardeyê. Bi rastî ev mijareka giring e. Divê em hemû bi hev re alîkar bin da rê li ber haletên xwekuştinê bigirin. ونوهونا على كثير شغلات. Diyardeya xwekuştinê ne tenê li navçeyên di destê dijberiya Sûriyê de zêde bûye. Lê belê li navçeyên hikûmeta Sûriyê jî. Di sala borî de li gor amarên fermî yên hikûmetê 175 haletên xwekuştinê hebûn ku bêhtir ya wan li Heleb û gundewarê Şamê bûn.